Belê temaşevanên hêja niha em nûçeyeke girîng û him jî lezgîn di vê kêliyê de bore bi parve dikin. Ajansa Nûçeyan a Hawarê ragihandiye ku Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Mezlûm Ebdî li gel Fermandarê CENTCOMê Admîral Charles Kuber civînek girîng li dar xistiye. Yanî her du alî li hev û din civiyane li gor ku ajansê belav kiriye. Her wekî dibêje ku Admîral ango fermandarê CENTCOMê di wê hevdîtinê de piştgiriya xwe careke din bi hêzên Sûriya Demokratîk re nîşan daye ango gotine ew ê pabendî piştgiriya Qesedê bibin. Di heman wextê de behsa xebata hevbeş ya li dijî terorê ango li dijî DAIŞ'ê û ewlehiya him kamp û him jî girtîgehên DAIŞ'ê kiriye. Yanî Amerîka bi taybet fermandarê CENTCOMê gotine ew ê di vî warî de pabend bin û xebatên xwe yên hevbeş li gel hêzên Sûriya Demokratîk dewam bikin. Di ew ê civînê de behsa danûstandinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Şamê hatiye kirin. Di wir de fermandarê Qesedê Mezlûm Ebdî gotiye ew pabend in ku van diyalog û danûstandinan berdewam bikin û him jî girêdayî peymana dehê Adarê bin. Di heman wextê de Mezlûm Ebdî gotiye pêdivî heye fişar li Şamê bibe yan jî ji Şamê re were gotin ku ew jî xebata xwe dewam bike û gelek gavan bavêje da ku bawerî di navbera wan de ava bibe. Ev agahiya han di vê kêliyê de belav bûye bînêr hêja ku civîneke girîng e di navbera Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û him jî Fermandarê CENTCOMê hatiye li darxistin.